Bismillahirrahmanirrahim. Carek dî korona. Vê carê bila tu netirsî ku min navê korona înay. Vê carê bila keyfa te bêt. Boçî? Ez di hedîthek Pêxemberî aleyhî salatu vesselam bû te bêjim. Pêxember çi dibêjit aleyhî salatu vesselam? Ma enzelallahu daen illa enzele lehu şifaen. Nîne Xwedê Teala derdek, nexweşiyek virê kiribit, illeh çareserbûna wê jî kê virê kirî, şîfaa wê jî kê virê kirî. Yê hey da, yê hey dewa, yê hey şîfa. Da nexweşî ye, derd e, dewa derman e û şîfa yanî çarebûn e ji nexweşiyê. Şîfa e hema tu yê jê xilas bî. Vêca çêdibit ev korona henê der derdek bit hema Xwedê Teala şîfayekê virê ket hemî jê xilas bin. Ka çawa am hemî girtîne hindek girtîne hindek negirtîne çêdibit Xwedê Teala şîfayekê virê ket hema hemî jê xilas bîn. Eve hedîtha Pêxemberî aleyhî selatu weselam vêca bila keyfa mirovî bet. Netirse. Wextî ez dibêjim te netirse bila bîra Yûnis aleyhî selatu weselam bête bîra te wekî ketî di zikê hîtî de. Belê ça keti di zikê hîtî de? Hema resen çû tê de nexêr. Wextî sefînê ketî sê tarî bi ser de hatin. Tariya şevê dinya tarî bî ku çi tişt pê nebî ronahiyê bibînit. Ew tariyek. Tariya şevê. Tariya duwê, tariya behrê bî. Behr wextî dibite tarî, dibite zulumat, tu çi tiştî nabînî. Tariya siyê ket di zikê hîtî de. Sê taristanî ser Yûnisî de aleyhî selatu weselam hatin. Sê taristanî, ya şevê, ya behrê, ya zikê hîtî. Belê ewî xwe netirsan. Zanî Xwedayekê heyî musteheqê îbadetî ye. Hejîye tu dua jê bikî, hejîye tu biçî sucdê, hejîye tu harîkariyê jê bixwazî. Ewî jî ew kar bi cih înat. Xwe netirsan çi got? La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu minez-zalimîn. Subhanallah demê tengavî hatî serî got La îlahe îlla ente. Yanî çi Xuda nînin yê bi heq hejî peristine îlla ente. Illeh tu bi tenê bî ya Rebî. Yanî tu hejî ez dua bi xwe jê dikim, tu hejî ez hewarê di xwe bigehînim ê ne wekî wan mirova dua ji qebra dikin. Ne. La îlahe îlla ente illeh tu bi tenê ya Rebbil alemîn. Subhaneke yanî tu dîrî ji her kêmasiyekê û nuqsanekê. Çi kêmasî te nîne, tu dîrî şirkê, tu berî îş axiftinê tu wan mirovê di buhtana bo te çêdikin, kêmasî li dev te nîne. Înnî kuntu minez-zalimîn, ez ji wan mirova bîn ku ew min zulm li nefsa xwe kir. Aha eve eqîda pêxembera bî, baweriya wan bî. Sê taristanî ser de hatin. Ba zikê hîtî de ne pencerk hebîn, ne dixtor hebîn, ne telefon hebî, ne mal hebî, ne sehkit rismê wan a, tiştek nebî. Ewî dilê xwe girê da bi Xwedê Teala. Belê ev roke ev nexweşiya basît hatî serê te tu xwe tirsînî. Bêjim te hewce naket. El dîv pêxembera here û ev nexweşiyê tu hatîn serê pêxembera nehatîne serê çi beşera? Pêxember aleyhî selatu vesselam bêjit eşeddul belaî el enbiya. Bêjit dijwartirîn bela bo kê ne bo pêxemberan in. Ca ev bela hatî serê pêxembera nehatiye serê te. Korona bit yan xeyrî korona bit. Ca bêhna xwe fireh ke. Ba ew kê bî Îbrahîm ji agirî derê xistî. Xwedê Teala. Vêca tu jî bêhn fireh be. Sehkê ev be tirsê li dev xwe peyda neke. Çingî tirs dê te êxit. Ev axiftina ez dibêjim ya dixtorekê ye. Min di înternetê de dît. Ez jî dê bo te bêjim. Wextî şerê Amerîka û Vietnamê salê şêsta de yanî sala 1967 gelek cindî mirin yanî serbazê wan mirin. Bê ku topek li wan bikevit, bê ku yekê kuştibit. Yanî man ecêb girtî. Rabî kelexê tendeka virê kirine kî ve? Virê kirine Amerîka fehsê. Kî ji fehsê dibêjine? ARDS. Eva sîhit mirovî yê sîhit mirovî ku setmetê de çêbî ji tirsa de dimirin. Yanî nagihe te hedî heta tu vê ew dî li dev xwe peyda kî tu bi tirsî vê ca ji tirsa bimirî. Nexêr birayê min. Xwedê Teala nîne dermanek wekî dibêje nexweşiyek virê kir be elleh derman jî kê bo virê kirî. Ca bo xwe fireh bike. Eva henê tirsa henê nexweşî di sihêt wan de peyda dikirin heta pê diketin û dimirin. Vêca hewce nake tu xwe pê bitirsînî. Ma çi cara ta nehatiye te, kuxik nehatiye te, hîmala te, musîbetê di master te yê dîtîn. Bêhna xwe fireh bike. Çi tiştê wesa nîne. Vêca ev behsê henê min dîtî ku salê şêsta de şerê Emrîke li gel Vêtnamê doxtorekê nivîsîbî ku gelek tûşî mirinê dibîne ji tirsa de. Fehsa ARDS wela fehsa em nizanin çîkî ne şolê me ew şolê doxtoran e ya me jî hema gotine. Ew halete bi wan çêdibî ku ji tirsa dimirin. Belê mirovê bisirman dê bîra xwe û axiftina Xwedê Teala înet. Qul len yusîbena îlla ma keteballahu lena. Tiştê Xwedê Teala kirî musîbet bû me, elleh Xwedê Teala nivîsî bû me. Ji elhamdulillah. Elhamdulillah çend mirov hene gavadî siharê el pêş televizyonê ve bîm yanî rêja çend di sadê yê kêm bî. Piç piçê kêm dibit elhamdulillah. Eve jî ni'meta Xwedê Teala ne. Dua ji Xwedê Teala dikim ji nav me raket. Sehekê te hendî di agirek ber bî cihekê genimekê Di wê lehzeyê de Xwedê Teala baran virê kir hemî temirand. Çi dibe eve jî wek agirekî ber vî nav alem te hendî îlacek hat. Hemî alem rabîn ser xwe û em jê xilas bîn. İnşallah ez vê mizgîniyê didim we bi izniha Xwedê Teala. Xwedê Teala me hemiya jê xilas kit û me jî dîr kit. Amîn amîn welhemdulillahî Rabbil alemîn. Silamu aleykum. Xwe netirsîne.